Çendekî berî vê me ji rojhilatê welat li çiyayê Elwendê behsa sê firîşteyan kiribû. Em ê li vê carê disa ji rojhilat lê ji bajarê Seqizê behsa du stêrkan bikin. Du xwîşkan. Şehla û Nesrîn Kabî. Xwedê Hemû bedewî bexşandibûn wan. Bedewiya hiş û êqil, bedewiya bejn û balê. Serê wan bilind û dilê wan pola bû. Di bihara emrê xwe de dilê xwe diafirînin hezkirina herî bi jan û sotîner. Dibin aşiqê gel û welatê xwî bindest. Şehla û Nesrîn li bajarê Seqizê ji malbateke welatparêz in. Şehla di sala 1946an de, di sala damezrandina Komara Kurdistanê de, Nesrîn jî heft salan ji dû wê di sala 1953an de ji dayik dibe. Her du jî dixwînin û dibin hemşîre. Di nexweşxaneya Seqizê de dest bi kar dikin. Di sibata 1979 de gelên Îranê li hember desthilatdariya şah serî rakirin û textê wî hilweşandin. Şehla, Nesrîn û her du birayên wan Sadiq û Mihemed jî di nav pêşanderan de bûn. Lê mixabin dewsa pergala desthilatdariyê ne li rêveberiya gelan, pergaleke paşverû tê avakirin. Li hember vê pergalê dema ku gel nerazîbûnên xwe nîşan didin, Humeynî di bîstê tebaxê de fetvayekê diweşîne. Girtin û kuştin dest pê dikin. Mirov ji raste rast di sûkan de hedef tên girtin. Ji ber ku kesên birîndar derman kiriye, bijîşkekî Kurd bîstyekê tebaxa 1979 de bi tevî heft kesan tê kuştin. Ew roja Xwedê tune ku xwîn neyê rijandin. Ji ber ku çima birîndar derman kirine, Şehla û Nesrîn jî di payîza sala 1979 de tên girtin. Wan heya serê bihara sala 1980 di girtîgeha Qezwînê de digirin. Lê bi wek planekê Şehla, Nesrîn û hin girtiyên Kurd tên berdan. Her du xwîşk vedigerin Seqizê. Wan di bin çavdêriyê de digirin. Ev şabûna wan pir nakişîne, di çardê Hezîrana 1980 de cara duyem her du xwîşk bi tevî birayê xwe Sadiq disa tên girtin. Di girtîgehên Seqiz, Sînê û Evînê de girtî dimînin. Bi darizandineke bê parêzer û bê parastin bi fermana qesabê şoreşê Sadiq Xelxalî derbarê her du xwişkan de biryara cezayê darvekirinê tê dayîn. Sadiq Xelxalî li pey şoreşê qasî 2000 kesî bê darizandin dide kuştin. Ji berî darvekirinê. Her du xwişka tînin girtîgeha Sînê. Bîsteheftê tebaxê saet çar û nîvê sibê vedikin derê hicrê. Destê wan girê didin û her du xwîşkan dibin ber sêdarê. Şehla 34 Nesrîn 27 salî ye. Di bihara emrê xwe de ne. Bayê zivistaneke sar tê. Roj ji şermana hêj derneketiye. Daxwaza wan a dawî bi hev hemêzkirin e. Hişke hişk hev hemêz dikin. Kûr kûr bi hev bîn dikin û radimûsin. Şehla bi ber dilê xwîşka xwe ve dibêje, Em li vir jî bi hev re ne, em ê li wir jî bi hev re bin. Cellat bi qumaşekî reş dixwaze çavên Nesrînê girêde. Nesrîn bertek nîşan dide, nahêle. Lê Şehla xwîşka mezin bertek nîşan nade. Cellat bi qirf dipirse, Tu ditirsî? Şehla dibêje, Na, natirsim. Lê bi tenê naxwazim kuştina xwîşka xwe bibînim. Sêdar rex hev in û her du xwîşk bi hev re dimeşin sêdarê. Piştî darvekirina her du xwîşkan, malbata Kabiyan mişextî bajarê Îsfîhanê dikin û çar salan şûnda malbat encax vedigere bajarê Seqizê. Sadiqê birayê wan ji dû darvekirina xwişkên xwe tê berdan û li hember rejîmê têkoşîna xwe didomîne û di nozdeh Sibata 1986an de ew jî di çalakiyekê de tê kuştin. Birayê piçûk Mihemed bi salan di zindanên de dimîne.